Hewlêr, bajarên Kurdan bajarên herî hejar in. Hewlêr, li gor lêkolîneke li Tirkiyê bajarên Kurdan xwedî kêmtirîn dahatê ne. Saziya Amarana Fermiya Tirkiyê encamên lêkolîna xwe ya heremî derbarê dahat û şert û mercên jiyanê de aşkere kir. Li gor amarên hatine bilavkirin, bajarên ku dahata wan herî kêm e. Bi rêzê Wan, Mûş, Bedlîs, Colemêrg, Merdîn, Elî, Şirnex, Sêrt, Riha û Amedin. Amedên Bakurê Kurdistanê ye. Li gor vê lêkolînê salene dahata bikarhêner a şexsan di malbatê de li bajarên Wan, Mûş, Bedlîs û Colemêrgê wek 10.965 lîre, li bajarên Mêrdîn, Elih, Şirnex û Sêrtê weke 11.240 lîre û li bajarên Riha û Amedê weke 11.357 lîre hatin tomarkirin. Her wiha Meletî, Xerpet, Çewlîk û Dêrsim jî weke bajarên ku bê hevsengiya bilavbûna dahatê herî kêm e hatin tomarkirin. Li gor heman amaran Stenbol, bû herêma ku dahata wê herî zêde ye ku û bajarên Tekirdağ, Edirne û Kırklareli jî li pê Stenbolê weke deverên xwediyê baştirîn dahatê. Li gor amarên hatine bilavkirin, salene dahata bikarhêner û şexsan di malbatê de li Stenbolê 34.913 lîre û li Tekirdağ, Edirne û Kırklarelî jî 29.952 lîre û li Enqere, paytexta Tirkiye jî weke 29.847 lîre ye.